Şaban bûtî me devera Amêdî ne. Jiyana me wê dikê bû wextekî de ku em biçîk li 88 em van fal em çûne Tirka. Em heta 92 em Tirka bûn em ştiko zivrîne ve. Wê dikê de li Tirkî me dest xeyatî kirî li 89. Degehî bû vî patek me yê hey bû kiye ewê dî. Nûke nisbet ekonomî qeyranê vê govê şûl nîne, şûl gelek zeîf e. Şûl am ne besî me, şûl am zeîf e. Şûlê me jî xeyatiyê ye. Em kê Kurdî didirîn û wextekî berî nûke gelek xelkî rexber ser bû. Yani ta cilik mişet kir vê gavê ekonomî pare nîne nakirin gelek şûlê kêm e. Ji derve tê tu xwestin ji Îranê tê tu ji Dubeyê tê tu ya hey Îtalî vê gavê qumaşê baş hemî baştir Îtalî. Ya xelk pê razî ev e nîfiyaxe hindek semilka nabe ne ketafiya û berîk ya vê gava merxûb çîkê de ev e fesala ye ev ev rengê can e ev ê can e ev e nîlî vê gavê merxûbe çîkê de nîlî ye reş e ev ê wisa qehwayî ev e çend rengek ji va gelek merxûb in. Heyva du heta sê û çar vê wextê mevsimê şûl ye şûl zehfê hey. Mağlebet ji hêl diben wextê xakî diben wa jî diben modêl e yanî kelaş geleka can e bo serxakî bergîzî diben. Xwedê elhemdulillah nisbe şûlê me yê paqij e meselen neştî şûlê diyê zehmet û lihazay û qezmay û merê û pîsatî çikî zehmet ya wî çi ye min hereke nîne eke wekî dî meselen min vê paqij e dikan paqij e. Deyn deyna xelkî bes ya kêm e bes wekî dî em qumaş ji dev tînîn dolar jî teb'an yê giran e. Berî wextekî 23 û 24 bû vê gavê 130 ye yanî ev ê jî tesîra xwe ya heye. Aqarî ez heş aqarî jî dikem çime aqarî gerim bêm çim û min ew geleke xwe jî teqrîben daîmî vê fetrê ez nîv vê ve nûke jî lem gote ez ê lezim dê rabim çim ha teqrîben dê rabim çime aqarî çime nav bîstanî an rezî çim xwe mijîl ke. Mame Şaban dibêjîtin qeyrana darayî kartêkirin li tevaya texûçînên civakî kiriye û bi axiftineka mezinan dibêjîtin eger stîr zirav bû zirav jî dê qet yêtin. Lê hejêkirina xelkê deverê ejbûy cil û bergên kurdî wel wî kiriye ku dişêtin pitir bi mayê 27 salan vî karî encam bidetin. Abdulsamad Rêkanî, NRT. Duhok.